Ji navenda nûçeyên Orient News êvar baş temaşevan nêja em herin ser nûçe. Li Kobaniyê hêzên Kurdî nêzî bajarê Cerablisê dibin û pêşmerge navendekê li ser kaşê Miştenûrê vedikin. Îlham Ehmed dibêje armanca me û Artêşa Azad avakirina Sûriyeke azad e û Brahîm Birro bersiva Serokê Îtîlafa Sûrî dide û dibêje YPG perçebûna Sûriyê naxwaze. Amerîka navendeke leşkerî nêzî Hewlêrê ava dike û hêzên Pêşmerge bajarê Mûsilê ji sê aliyan ve dorpêç dike. Hate ragihandin ku hêzên Kurdî gihan bajarê Cerablusê yê ji berî sal û nîvekê ve di bin kontrola DAIŞ'ê de ye. Li gorî agahiyan ku şeva borî hêzên Kurdî gihan gundê Xirbe Teatto yê bi sê kîlometran nêzî bajarê Cerablusê dikeve. Her wiha û li gorî jêderekî meydanî ku hêzên Kurdî derbasî bajarokê Çelebiyê bûn û li derdora firokeya Fabrîkeya Çemento pevçûn di navbera wan û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîn. Navenda çapemeniya YPG û di daxuyaniyekê de ragihand ku şervanên wê 10 gundên stratîcî li gundewarê Kobaniyê kontrol kirin û derdora 11 çeteyên DAIŞ'ê kuştin. Her wiha û di daxuyaniyekê de hate ragihandin ku ji bilî kuştiyên DAIŞ'ê şervanên YPG trimpêlek mayînkirî dest xistin. Hevdem navenda YPG'ê ragihand ku şervanekî YPG'ê di encama pevçûnan de jiyana xwe ji dest da û şervanekî din birîndar bû. Hêzên Pêşmerge li bintara Kaşê Miştenûrê yê Kobanî bargehek leşkerî vekirin. Her wiha hate zanîn ku çaremîn yekîneyên Pêşmerge dê di demeke nêzik de derbasî Kobanî bibe. Şer û operasyonên rizgarkirina herêma Kobanî û gundewarê wê didome û li ser rewşa meydanî fermandarê pêşmergeyên li Kobanî Muslih Zêbarî ragihand ku hêzên Kurdî roj bi roj zêdetir pêş ve diçin û heta niha kêmanî 150 gund rizgar kirine. Muslih Zêbarî da zanîn ku çekdarên DAIŞ'ê niha 35 kîlometr dûrî navenda bajarê Kobanê ketine û ragihand ku hêzên pêşmerge yên ku li Kobanê dimînin dê li bintara Kaşê Miştenûrê yê Kobanê ji xwe re bargeheke leşgirî vekin û tê de bimînin. Muslih Zîbarî aşkere kir ku çaremîn yekîneyên pêşmerge jî xwe hazir dikin da ku derbasî Kobanê bibin û got ku ew yekîneye jî ji 150 pêşmergeyên pêk tê û dê di hefteyekê de derbasî Kobanê bibin. Li gorî wî fermandarî pêşmergeyan bi çaremîn yekîneyên pêşmerge li benda fermana Seroka Herêma Kurdistanê ne ku derbasî Kobanê bibin. Li aliyekî din 350 welatiyên Kobanê di deriyê sînorî yê Murşid Pînar re Li navenda Kobanî û Bakurê Kurdistanê derbasî Kobanê bûn û ji welatiyên ku vegeriyan 150 ciwan li gel Yekîneyên Parastina Gel YPG li hember çeteyên DAIŞ'ê beşdarî xebata parastinê bûn. Her li Kobaniyê û di encama topbarana çeteyên DAIŞ'ê bi ser mal û avahiyan de nexweşxaniya meydanî hate rûxandin û aniha li devereke din ew tê avakirin. Lê di encama kêmbûna derman û alavên tenduristiyê her wiha qedexekirina çûna Tirkiyê 12 kesên 12 kesan jiyana xwe ji dest dan. Şîroveyên bêtir di rapora Welat Bekir de. Piştî ku çekdarên Dewleta Îslamî piraniya bajarê Kobanê xistin bin kontrola xwe, bijîşkên Kobanê û bi vîneke mezin nexweşxwanake meydanî vekirin ji bo ku birîndarên di cengê de derman bike. Lê ev nexweşxana ji ber ku pir pêwîst bû ji aliyê çekdarên Dewleta Îslamî ve were girtin, ew gelek caran rastî topbarankirinê dihat. Astengî hane pire teng ku me didîtin li wê rikê teqînî hawin top ser me de dihatin, me nikaribû birîndarê xwe bi xweşikî derman bikirina yan jî me nikaribû îmkanetê hane ku em pê bikin tune bûn lano di odake de me derman dikir. 12 birîndare me bi tevahî şehîd ketin lano xapî dereng dima polîs dereng diman 12 hevale me birîndare me şehîd ketin li xêpê. Ev nexweşxana çar caran hate veguhestin lê pirsgirêka mezin kêmbûna derman ku berdewam e ta nuha astengiyake herî mezin bû. Kêmayê dermên yanî destpêkirinê şer heta niha tişkek destpêkirinê şer kêmayê me dermên hebû. Me tişkî şûnê tije dikir. Me ji mistewdayê me berê hebûn tişkekî. Me seydeliya yanî me hindir bajêr di dermanê me hebû hinek me xaydere dikir. Nexweşxane pêk tê ji çar odan, lê alavên tenduristî ew alavên herî hêsan in. Ji aliyê din ve ambulanseke tenê ji bo vê nexweşxanê heye. Vê derê bajarekî menkûb e yanî tiştek bunyê tehtî cor de tune. Tiştê anê ku me dikir me tiştê anê îsafî fewrî me bes emrî wana dirêj dikir mesele pir hebû me saetek di di emrî wana zêde dikirin seba ku sax bimînin heya ku em digihîne stacekî mestir ji xidmê tibîyê. Tê zanîn ku çar nexweşxane li Kobanê hebûn, lê ew hatin teqandin ji aliyê çeteyên Îslamî ve û di encamê de binesaziya tenduristî li Kobanê bi tevahî wêran bû. Tiştê ku bihêlê warê tenduristî pêşkeve û vegere asta xwe yê berê, ew vekirina kerîdorekî mirovahî ye di navbera Kobanê û Tirkiye de, ji bo ku pirsgirêk û astengî li pêş kesên bijişk dernekeve di pêşerojê de. Welat Bekir, Orient News ji bajarê Kobanê. Belê temaşevan hêja aniha ji gundewarê Kobanê bi me re ye birêz Dost Elî berdevkê fermî yê Yekîneyên Şems El Şemal. Kek Dost êvara te bi xêr rewşa meydanî li Rojava, li Rojhilat, li başûrî gundewarê li başûrî Kobaniyê aniha gihîştiye kîjan astê? Êvar baş. Êvar baş fermo. Niha li Lihê Kulbe hêza Yekîna Parastina Gel YPG û YPJ teva Sekayek Şems Şimal a girêdayî Burkan El Firat gundê Qumçî û Berxbatan û Zerxek û pir gund hene rêzgar kir û anha gundê Ferûs Bala ye ji çeteyê DAIŞ. DAIŞ jî maniyem di malê sivîl de çandî hebûn. Ji ber wê rewşkî zehmetî heye. Ji halê jî milê rojava, xerbî, gundê Quranê anha rêzdar bû ji çetayê DAIŞ. Belê. Û şer şer li gundê Çarixlê heye. Temamî gundê Qereqoyî temamî rêzdar bû û gundê Te'lik ketî di bin kontrola YPG de, Burkan el Furat. Belê. Û halî rojhilat Qulbe Firokê navdewletî li gundê Xerab'eşkê rêzeke çeteyên DAIŞ teqand. Belê. Û di milî rojhilat halî şerqî gundê Serzûrî rêzgar bû û şer li gundê Cirin heye ê girêdayî Girê Spî. Navbera Gundê Cirin û Girê Spî ji 15 kîlometr heta 20 kîlometr heye. Belê kek Dost di nirîna te de wek ku aniha tu li rewşa şerî li aliyê rojhilat Yekîneyên Şems Şemel wê ber bi Reqayê ve biçin? A niha girêdayî a Siwar Reqa ye, ew jî girêdayî Burqan el Furat e. Bi temamî rêzdar dibin gund û pêş ve diçin û înşallah demeke nêzik wê pêş ve pir biçin. Belê zor spas birêz Dost Elî berdevkê fermî yê Yekîneyên Şems el Şemal ku tu ji gundewarê Kobaniyê bi me re bû dem baş. Şêwermendê Serokatiya Hevbeş a Partiya Yekîtiya Demokrat PD Sîhanok Dîbo ragihand ku divê em zanibin gelê Kurd ta kîjan radeyê amade ye ku hêzek Kurdistanî hevbeş ava bike da ku ew karibe terora DAIŞ'ê rûbirû bike. Her wiha derbarê warê leşkeriyê li Sûriyê Dîbo da diyarkirin ku ji ber ku aliyê suyemîn rikberiya ne radîkal e, divê hêzên niştimanî bi yek bin da ku DAIŞ birûxînin û li Kobaniyê ev tişt bi zelalî hate xuyanîkirin dema ku Burkan El Furat li gel YPG'ê di şerê DAIŞ'ê de beşdar bû. Serkirdeya Tevgera Civaka Demokrat Îlham Ehmed ragihand ku lêvegera siyasî di gelek problemên di gelek probleman de derbas dibe û bû bi taybet ji hêla Encûmena Niştimanî ya Kurd ve û di encama van nakokiyan de liva lêvegera siyasî lawaz bû û nelhevkirinek ket navbera endamên wê. Herwiha ew di axaftinekê de li gel hin alavên înternetê Ehmed anî ziman ku rola me di lêvegera siyasî de ew e ku em nêzîkbûnekê di navbera aliyên ENKSê de li Hewlêrê çêbikin. Di mijareke din de serkirdaya TEV-DEMê anî ziman ku têkiliyên me bi ketîbeyên bi ketîbeyên Rikberiya Sûrî û Artêşa Azad re li ser yek armancê digihêjin hev û ev armanc ew e ku em Sûriyeke nû û demokrat ava bikin û em ê destên xwe di destên birayên me yên Ereb kin. Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Îbrahîm Birro tewanbariya rikberiya Sûrî kir û ragihand ku rejîma Be'es Kurd bi perçekirina Sûriyê tewanbar dikirin tenê ji ber ku ew Kurd in û aniha serkirdeyên rikberiya Sûrî heman tewanbariyê bi Kurdan dikin û ev yek ji ber ku wan siyaset fêm nekiriye an jî ew kesên şofînî ne. Li gorî agahiyan ku Birro di axaftina xwe de bersiva Serokê Îtîlafa Sûrî Xalid Xoce kir û ev yek piştî ku Xoce di daxuyaniyeke rojnamevanî de ragihandibû ku armanca YPG'ê perçekirina Sûriyê ye. Her wiha Birro anî ziman ku kantonên li deverên Sûrî hatine ragihandin ne bi rengekî netewî hatin avakirin û tevî vê yekê Serokê Îtîlafa Sûrî Qebûl nake ku birêvebiriyek ji Kurdan re were çêkirin. Hevdem Birro anî ziman ku ji mafê gelê Kurd li Sûriyê ye ku li ser avakirina mafê çarenefîsa xwe kar bike. Belê temaşevan hêja a niha bi me re ye ji Hamburgê bi birêz Hewas Xelîl endamê ENKS'ê di Îtîlafa Sûrî de. Birêz Hewas Ragihandina Serokê Îtîlafa Sûrî Xalid Xoca derbarê ku YPG dixwaze Sûriyê perçe bike, ez dixwazim ji te nas bikim helwesta Îtîlafa Sûrî li ser vê yekê çi ye, endamên îtîlafê bi tevahî ji bilî helwesta Xoce bi taybet? Bi rastî ji berî her tiştî ez dibêjim tu carî jî ne tu wextî û ne tu demî de ne biraderên me li hundirê Encumana Rojavayê Kurdistan de û ne Encumana Partiyên li hundirê Encumana Niştîmanî Sûrî de a Kurdî Sûrî de nedane nîşandan mesela parçebûna Sûrî tenê Belkî me kar û xebatê me ji dehê sala de ser esasê avakirina Sûriyek demokratî, Sûriyek îtîhadî fîdrayî. Lê ew helwest tê nîşandan bi rastî biraderê me yê Xoca ew tiştê diyar kirî bi rastî tê nîşandan ne gelekî ew nerînê wî li ser mesela kantona û ser mesela siyaseta îro biraderên me li hundirê Encûmana Rojavayê Kurdistan dimeşînê li hundirê Kurdistana Sûrî de ne gelekî mutala ser û ew bû sedemê belkî ew nerîn hat derketin û û li hundirê Îtîlafê de Peymana Niştîmanî gelek kitel û û kesayetiyên li hundirê wê de yek rojê jî belkî Kurdan ne nerîne wek miletekî dixwaze Sûriya parçe bike. Ne em dixwazin Sûriya parçe bike. Tiştek heye vê Sûrî û miletê Sûrî tev dizanê. Sûriya muadela li hundirê Sûriya zêdeyî miletekî li hundirê Sûriya de îro heye. Kusekişa Sûriya ne wek kusekişa tu welatê dî ye. Kurd tê de ême nerîna me ji destpêkê de zelal bû avakirina Sûriyek îtîhadî û em yek ji nîqatê belkî me tehafuz ser kiriye bi wesîqa me yê bi îtîlafê re jî ew e. û hevdîtinê me yê bi civata duwelî re, bi hemî kesî re em nerîna xwe baş didin zelalkirin, em dibêjin vê Sûriyek îtîhadî were avakirin. Lê diyar e mixabin heta îro hinek kesê siyasî li hundirê Sûriya de têkil bûne nav kar, ketine nav karê siyasî de, hê mesela îtîhadiyê heta heta radayekî hê fêm nekirine. Tê ji me tê xwestin wek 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 Kurd, wek Encumana Niştîmanî Kurdî bi rastî em ji we re bidin zelalkirin, ji bîr dikin avakirina nîzamek îtîhadî fîdralî ew sedemê zeximbûna wî welatî ye wê dewletê ye. Belê. Miletê Sûrî çi iqrar bike wê ew bê û miletê Kurd li hundirê Sûriya de. Biryara wa zelal e, avakirina Sûriya di îtîhad ye û helwesta me zelal e li vê yekê û em ê berdewam bin bi kar û xebatên xwe bi vê de bin. Birêz Hewas, ev ev ji aliyê helwesta Îtîlafa Sûrî em bêjin helwesta Serokê Îtîlafa Sûrî ye. Lê di heman demê de hin çavdêr dibêjin ku ragihandina birêz Îbrahîm Birro tê wateya ku êrîşî her du aliyan kir lê bi awayekî ne ne xuya. Êrîşî bersiva bersiva Serokê Îtîlafa Sûrî da û di heman demê de ew dibêje ku kantonên li Sûriyê hatine avakirin tiştekî netewî an kurdî tê de tune yî yanê ji ber yanê ji ber çi birêz Xoce êrîşe êrîşî YPG'ê dike. Tu nabînî ku birêz Îbrahîm Birro ew jî di yanê Êrîşek din li ser YPG'ê dike ku tiştekî kurdî li hundirî kantonan tune ye. Tu vê yekê çawa dixwînî? Na, ê min baweriyê de belkî nerîna birêz Brahîm Biro zelal e û diyar e nerîna wî nerîna Encûmana Niştimanî Yanî dibêje tiştekî kurdî di hundirî kantonan de tune ye. Fermo. Belê belê ez dixwazim tiştekî û bi rastî jî tu îro li eqda îctîmaî ya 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 rêvebiriya hatî diyarkirin ji ji biraderên me tiştek netewî kurdî tê tune û ew nerîna me zelal e ne îro em dibêjin ji destpêkê de em dibêjin li hundirê îtîfaqiya Hewlêrê ye ku di do Piştî wextê rêvebirî jî elan kirin, Îtîfaqiya Duhokê de jî ev mesele me baş zelal kir û îro lêvegera siyasî rûniştin çêdibin. Yek ji xalê ser bê seknandin ew eqda îctîmaî ye hatî danîne. Heqê me wek netewekî em dibînin wek Kurd û em em li hundirê hevpeymanê de jî dibêjin îro dîtinên xwe bi civaka navdewletî re em dibêjin. Hinek xal vê werin danîn ew xalê ser distûrê re bê, heqê, mafê miletê Kurd tê de werê parastin. Wextê ew nebê gelkî zehmet e Sûriye ku bi rehetî werê avakirin. Heqê, mafê miletê li hundirê Sûrî de werê parastin giştî nav de jî bê zelalkirin mafê miletê Kurd li hundirê Sûriya de çi ne. Wek miletekî, wek netewekî ser xaka xwe dijî. Ne wek mêvan ser erdê Sûrî. Ev pêwîst e îro vê vê qonaxê de bê zelalkirin. Tebîî ye em mafê miletê Kurd ne li hundirê kantona de dibînin. Em kantona nabînin mafê miletê Kurd li hundirê Kurdistana Sûriye de. Em dibînin bi nerîna me, baweriya me avakirina Sûriyek îtîhadî fîdralî û em bi bi hilwesta me herêmek herêmek Kurdî li hundirê Kurdistana Sûriye de heye. Belê zor spas Birêz Hewas Xelîl endamê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê di hundirê Îtîlafa Sûrî de ku tu ji Hamburgê bi me re bû dem baş. Berdevkê fermî yê Wezareta Pêşmergeyên Herêma Kurdistanê Hilkord Hikmet ragihand ku Amerîka li ser avakirina deverek leşkerî nêzî Hewlêrê kar dike. Her wiha û di hevdîtinekê de li gel Ajansa Anadol Hikmet da diyarkirin ku avakirina deverek leşkerî Amerîkî nêzî Hewlêrê bi armanca piştgiriyek lojîstî ji firokeyên Amerîkî re ye. Her wiha firokeyên hevgirtina navnetewî li gorî Hikmet wê di şerê wê di şer û leşker û êrîşkirina DAIŞ'ê de berdewam bin. Li Iraqê hêzên Pêşmerge bakurî bajarê Mûsilê bi tevahî kontrol kirin û di encama vê yekê de bajarê Mûsilê ji sê aliyan ve ji hêla hêzên Pêşmerge ve hate dorpêçkirin. Her wiha hate ragihandin ku artêşa Iraqî xwe amade dike ku derbasî Mûsilê bibe lê rola hêzên Pêşmerge di vê yekê de ta niha nexuyaye. Wezareta Berevaniya Amerîkî Pentagon ragihand ku hêzên Pêşmerge û bi piştgiriya hevkirina navnetewî hişt ku çeteyên DAIŞ'ê ji bendava Mûsilê vekişin. Li gorî malpera înternetê ya Pentagon a fermî ku di her sê rojên borî de gelek ziyan bi DAIŞ'ê bûne. Her wiha şêwermendên leşkerî yê Amerîkî di pêşkêşkirina alîkariyên leşkerî bo hêzên Pêşmerge de berdewam in. Duh êvarî li welatê Îmaratê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Neçirvan Berzanî li gel Wezîrê Derve yê Îmaratî Abdullah bin Zayed Al Nahyan civiya û di civînê de têkiliyên di navbera Herêma Kurdistanê û welatê Îmaratê de hatin gengeşekirin. Her wiha Berzanî rola Îmarat di rûbirûkirina çeteyên DAIŞ'ê de. Pesin da û her du aliyan li ser rêxist pêşkêşkirina têkiliyên her du aliyan tekez kirin. Bultena me berdewam e û piştî navberekê. Li Berlînê mangirtin bû penaberên Sûrî yên li Bulgaryayê. Li Kobaniyê hêzên Kurdî nêzî bajarê Cerablisê dibin û pêşmerge navendekê li ser kaşê Miştenûrê vedikin. Îlham Ehmed dibêje armanca me û Artêşa Azad avakirina Sûriyeke azad e û Brahîm Birro bersiva Serokê Îtîlafa Sûrî dide û dibêje YPG perçebûna Sûriyê naxwaze. Amerîka navendeke leşkerî nêzî Hewlêrê ava dike û hêzên Pêşmerge bajarê Mûsilê ji sê aliyan ve dorpêç dikin. Belê temaşevan hêja derbarê rewşa meydanî li Sûriyê me ev rapor ji we re amade kiriye em temaşe bikin. Li Şamê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li taxa Tedamon derketin holê û hate zanîn ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha Artêşa Azad bargehên rejîmê li ser riya Nisrîn û taxa Zahîra bi topên hawnê armanc kirin. Di heman demê de firokeyên rejîmê kampa Yermûk û navçeyên derdora wê topbaran kirin, bê gota encam hebin. Her li Şamê topbarana firokeyên rejîmê bi ser bajarê Dûma de berdewam e û hejmarek komkujî li wir pêk anîn. Her wiha îro firokeyên rejîmê dîsa malên welatiyan bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin û di encamê de pênc avahî hatin wêrankirin û pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bêhtirî 50 birîndar ketin. Di heman demê de firokên rejîmê bazarek jî topbaran kirin û li wir jî 18 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Li gundewarê Der'ay Artêşa Azad da diyarkirin ku hejmara tangên rejîmê yên gund di sê rojan de têk şikandine giyayê 13 tangî û hejmarek tilamberên leşkerî jî têk şikandin. Heman jêderan dane zanîn ku li nexweşxaniya Senamên hejmara kuştiyên rejîmê gihaye 150 kuştî, ew jî ji mîlîşiyên şîî yên ku di şerê bajarokê Kenakir û Zemrîn de hatibûne kuştin. Her wisa çalakvanan dane diyarkirin ku pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li bajarokê Kefer Şemis rû dan û di encamê de Artêşa Azad di tangên rejîmê têkişkandin. Li gundewarê Hemsê rêxistina DAIŞ'ê xefkek ji hêzên rejîmê re li ser riya Çiyayê Şe'er vedan û hate zanîn ku sê ji leşkerên rejîmê hatin kuştin di nav pevçûnên tund di navbera her du aliyan de. Di heman demê de hêzên rejîmê taxa We'er bi avêjtokê topbaran kirin bê gota encam hebin. Ji ber rewşa penaberan a dijwar li welatê Bulgaryayê mangirtinek li ber bargeha Parlemana Ewropî li Berlînê li dar ket û daxwazên penaberên Sûrî hatin pêşkêşkirin. Agahiyên bêtir di rapora nûçegihanê me de ji Berlînê Meksîm Îsa. Li ber bargeha Perlemana Ewropî şaxê Elmanyayê li bajarê Berlînê û bi amadekirin û vexwendina şepêla pêşeroj a Kurd li Sûriyê, mangirtinek ji bo parastina penaberên Sûrî li Bulgaryayê li dar ket. Di mangirtinê de belgeyek radestî berpirsyarên Ewropî bû ku tê de rewşa penaberên Bulgaryayê û welat nedin, her wiha yên ku şûntiliyên wan li Bulgaryayê hene hate ravekirin û daxwaza pejirandina wan li Almanyayê hate kirin. Me lîstak çêkiriye ji wana em bidin Yekîtiya Pargeha Yekîtiya a Ewropa a li Berlînê ji bona gelek jiyana penaberên Sûrî li Bulgaryayê jiyanek gelekî xerab derbas dikin û divabe Yekîtiya a Ewropa çarakê bibîn ji va penaberê li Sûriyê re ji ber ku Bulgarya jî di wê hundirê îtîfaqiya a Dublin a ku çêbûye û rewşek gelekî xerab derbas dikin. Tevî ku mangirtin ji bo daxwaza mafên penaberan bû, lê ji bilî du kesên girêdayî kêşeya şûntiliyan beşdar nebûn. Ev yek ji kesên beşdar û endamên şepêlê re cihê matmayîn û pirsê bû. Ez dixwazim Eleqel yanî bes xortê ê ku hatine ê ku hatine vir basmê wanî Bulgarya hene wan venegerîn ji ber ku gelkî gelkî Bulgarya ne baş hemî tiştî re. Yanî tiştek baş tê tune ne ji aliyê xwendinê ne ji aliyê û gelek unsurî tê hene layê xanê min gelkî lê xistibûn û hema yanî daxwaziya me ne wisa wan venegerîn. Ez hatim vê de ez recaekê xas dikim ji hikûmeta Elmanya inu bela qel halê min bine zarokên min nav agir de ne li Sûrî nin bela qet tişkî ji min bikin lenu li vê de ez gelkî zor im çi tiştê ne baş ji min re hatiye ji min şandin wê min vegerîn Slovakya ez vegerim Slovakya ez ê xwe bikujim ez rastî dibêjim mirina min wê bi ciseta min bibin Slovakya ez ji Elmanya dernakevim ne xayeta mesleha min elhemdulillah Sûrî gelkî beledê min gelkî baş bû bes ev ev herbê li Sûrî çêbû Em em mitar bû em Sûrî birevin. Hêjayê gotinê ye ku ji ber rewşa wêran di kampên penaberan de li Bulgaryayê, hin ji wan bi rêne nerewa xwe digihînin Almanyayê û hejmareke baş ji wan gihane wê. Lê heya anha dadgehên Alman ev kêşe çareser nekirine û metirsiya vegerandina wan ji bo Bulgaryayê hîn heye. Ji ber Bulgarya yek ji wan welatên ku li ser lihevkirina Dublinê navîş kiriye. Piştî ku Dadgeha Berlînê vegerandina penaberên Sûrî bo welatê Hungaryayê rawestand, anha daxwaz bilindtir dibe ku penaberan venegerînin Bulgaryayê, nexasim piştî binpêkirinên dawî di warê mafên mirovan de ji alî Bulgaran ve. Meksîm Îsa Orient News, Berlîn. Belê temaşevan hêja aniha me biçin Berlînê û ji wir bi me re ye nûçegihanê me Meksîm Îsa. Meksîm êvara te bi xêr. Çi pirsgirêkên ku penaberên Sûrî li Bulgaryayê rastî wan tên çi ne yanê wek çi ne birêz kek Meksîm fermo? Belê Riyad silav ji te re û ji temaşevana re. Bi rastî rewşa Bulgarya bûye îca rewşeke wek em bêjin ne dûrî rewşên kampên penaberan li Li Urdunê yan jî Lubnanê bi rastî. Niha berî çend saeta agahiyek ji min hat ji Navenda Sûrî ya Civaka Sivîl û Lêkolînên Mafên Mirovan 23 kesên Sûrî hene di zindana Bosimnîse Bosimnîs de ya ku li Bulgaryayê. Hinek ji wan kes zêdetirî sal û nîvekê di zindanê de ne û hinek jî yê herî kêm kêmtirîn ji wan şeş meha di zindanê de ne. Bêyî ku tu tawankariyê tu cirmê bikin Tenê ji ber ku bi şêwazekî ne rewa derbasî Bulgaryayê bûn ya jî dixwestine bi şêwazekî ne rewa ji Bulgaryayê derkevin. Ev yek li gorî pîvan û bingehên demokrasiyê li welatên Ewropî yan ku li Yekîtiya Ewropa bi kar tên li hev nayê. Ji ber wê jî daxwaz gelekî ana tê kirin ji gelek rêxistinên ê mafên mirova û ê têkildarî rewşa penabera li seranserî welatên Ewropî em bêjin welatên ê ku hêmin in yanî mîna Almanya, Fransa, Swêd, Nerwîc tê kirin ku welat ne mîna Bulgarya, Hingarya ev welatên ku ku nû tevlî Yekîtiya Ewropa bûne. Mijara lihevkirina Dublinê jê bikujin yanî wek em bêjin. Kesê ku tilîkê wan li Bulgarya ya li Hungarya ya li wê derê hebin daxwaz gelekî tê kirin ku wan venegerîn wan welata yan jî daxwaz tê kirin ku ew welatana rewşa xwe baştir bikin ji ber ku berî demkê jî welatiyekî Sûrî hatibû zindankirin li Hungaryayê û lêxistin jî xwaribû û pir êşiya jî bû. Ji ber wê yekê jî Dadgeha Berlînê tenê biryar stend ku welatiyên Sûrî yên ku penaberên Sûrî yên ku penaberiyê li Almanyayê bikin wan venagerînin Hungarê ango li Berlînê. Belê. Meksîm, helwesta Elmanya, helwesta hikûmeta Elmanî li ser vê yekê çi ye piştî haqas çalakî li tên lidarxistin û gelek sazî saziyên him merovî û him jî hin girêdayî bi hin aliyên siyasî re doza ku parastina penaberên Sûrî yên ji Bulgaryayê digihêjin Elmanyayê dikin. Yanî helwesta hikûmeta Elmanî ta niha ti helwest ji ji hêla wê ve hatî ragihandin, tu plan li ba wê hene derbarê vê yekê? Yanî bi rastî Riyad helwesta van welata girêdayî girêdayî mezinbûn û û û û û piraniya wan çalakiyên ku dibin. Yanî em dibînin mixabin ji dêvla ku sed kes, 500 kes, hezar kes derkeve du kes sê kes tenê derketibûn ji bo doza mafê xwe, mafê parastinê li vê derê li Almanyayê bikin. Biryar bi du awaya li Almanya derdikeve. Yanî em bêjin mehkeme ango dadgehên bajara hene ê ku ê ku ê herêman li Almanya hene wek dadgeha Berlînê dikare biryarê bistîne ku ez welatiyan venagerînim Bulgarya ya jî welatekî din. Hin hin herêmên din jî dibe ku biryara Berlînê baş bibînin li cem xwe jî li wîlayeta xwe jî li herêma xwe jî pêk bînin. Lê hîna heya niha li ser asta federal, em bêjin hikûmeta federal ango dadgeha destûrî ya bilind li Almanyayê hîna ew biryara a ku li Almanyayê tevî pêk were ku xelkê venegerîn Bulgarya ya Hungaryayê hîna derneketiye. Dibe ku wextê hikûmeta federal bibîne ango mehkema federal bibîne gelek herêma pêk aniye dibe ku derkeve. Ev yek jî li ser çalakiyên ku ku xelkê ê ku şûntiliyê wan ango besmatê wan hebin dimîne. Yanî ji xelkê tê xwestin ê ku pirsgirêkê wan li Bulgarya li Hungaryayê hebe xwe bidin ser hev, xwepêşandana bikin, karekî bikin ji bo xwe berî ku ji bo tiştekî din yanî. Belê Meksîm, zagonên di hundirî bajarên Elmanî de cudayî hev in lê lê hemî zagonên derbarê Derbarê vê mijarê, derbarê mijara penaberan wek hev in. Riyad, Hinek zagon hene ango yasa hene li ser asta wek min got ji dadgeha destûrî ya bilind derdikevin. Ewana li Almanya tevî pêk tên. Mîna ez bêjim biryar hatî stendin ji yekê meha yekê 2015 kesê ê ku were penaberiyê li Sûriyê bide, li Almanyayê bide, kelkê Sûrî ê ku li Almanyayê penaberiyê bide, Ji yekê meha yekê 2015 divê di sê meha de doseya wî ango ekta wî bi erebî dibêjin îtbara wî xelas bibe yanî çîroka wî bê gudarîkirin, doseya wî bê gudarîkirin û biryarek ji bo wî bê stendin. Tenê kesê ku şûntiliyê wan hebin ango besmatê wan hebin ew ya çend meha dirêj dike. Mijara şûntiliya jî girêdayî herêma ye wek ana min got zagonên wana girêdayî herêma in. Dibe ku di heman herêmê jî de Mehkeme ango dadgeh ji bo kesekî erê bike wî li Almanyayê bihêle û ji bo kesekî din jî erê neke wî navegerîne Bulgarya. Tiştê ku ez dixwazim bêjim yanî beşê ê pir bi rastî venagere. Yanî heya ji Almanan tê bawer im belkî welatê ê herî ku xelkê dipejirîne, xelkê Sûriyê dipejirîne û zagona ji bo wan hêsan dike û siviktir dike Almanyayê yanî bi rastî. Di vî warî jî de ez dixwazim bêjim ew zagonek nû jî heye berî demkê ez cem parêzerekî Alman bûm ji min re got kesê ku îqame ango mafê rûniştinê a însanî jî wergere a mirovane jî wergere dikare êdî malbata xwe jî bîne. Berê ew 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 zagon berê tune bû. Belê. Belê zor spas nûçegihanê me ji Berlînê Meksîm Îse zor spas ser van agahiyan dem baş. Akademiya Şehîd Mihîddîn a Perwerdekirina Hêzên Asayîşa Bajarê Rimêlanê kursa panzemîn bi dawî kir û bi merasîmeke fermî bawername li ser 62 endaman hatin belavkirin. Di rapora Gula Liyanî de agahiyên bêtir em temaşe bikin. Akademiya Şehîd Mihyedîn ya Perwerdekirina Hêza Asayîş li bajarê Rimêlan bi merasîmek fermî û bi amadebûna Desteya Navxweyî ya Kantona Cezîrê bawernameyê korsa bi navê Şehîd Kisra li ser 62 endamên keç û mêr belav kirin. Armanca me jî ev e, asayîşeke civakî, asayîşeke qanûnî, hiqûqî teamula xwe ya giştî de çêbibe û em bawer in jî ino di vî alî de jî karekî vî rengî de tê meşandin ser mestewa Kantona Cezîrê. Asayîş cihekî xwe girtiye di nava gel de, di aliyê pirsgirêka de, di aliyê em bêjin nêzîkbûna de, di aliyê exlaqî de, di aliyê uslûb de. Hêviyê me hê jî pêşketin çêbibin, pêşketinên bêhtir mezin çêbibin. Di vê kursê de hemî pêkhatiyên herêmê beşdar bûn, ji Kurd û Ereb û Siryan û Çaçan, ji hemî bajarên Kurdî. Kursa li ser dirêjiya mehekê berdewam kir. Perwerda me ser naveroka civaka xwezayî, netewa demokratîk, parastina rewa û mijarên jinê ê girîng ê di Rojhilata Navîn de û di Kurdistanê de bi taybet em karin bêjin encamên baş û girîng ji vê perwerdeyê hat girtin. Ev perwerdeya di demek hesas û muhim de çêbû, demek girîng de çêbû. Bi taybetî di vê rewşa ku ana derbas dibe em karin bêjin di netîceyê de di encamê de ev perwerdeya bi giştî ji bo hemû hevalan, ji bo hemû asayîşa Rojava bû quwetek. Malbata Şehîd Kisra di merasîman de amade bûn û pîrozbahî dane hemî endamên vê kursê. Em jî wek malbat şanaz û serfiraz in ku ev dewre bi navê Şehîd Kesra bû. Em carek din em pîroz dikin li hemû şehîdên Kurdistanê, li hemû asayîşa Rojava û li hemû gelê Kurdistanê em dibêjin serkeftin be. Akademiya Şehîd Mihyedîn ev kursa pazdemîna bi dawî dike. Her tim di dawiya merasîman de dîlan û şahî. Gulalyanî Orient News, Rimêlan. Li Kobaniyê nişteciyên bajêr di warê çêkirin û sazkirina xerazeyên kolandina bîran çalak û bi nav û deng in. Lê piştî şerê DAIŞ'ê li ser bajarê Kobaniyê û gundewarê wî di pêkhat û wêrankirina rewşa herêmê bi tevahî welatiyên bajêr neçar man ku li deverên derveyî bajêr vî karî bikin û vê carê li bajarê Birsûsê yê Tirkî dest bi karê xwe kirin. Lê ew rastî problemên problema tunebûna kaxeza rûniştinê ango îqameyê hatin. Her wiha rewşa wan li Pirsûsê jî xirab dibe û bihabûna pêdeviyên jiyanê û kirê malan bûye problemên din. Di rapora Welat Bekir de agahiyên bêtir em temaşe bikin. Piştî neşteciyên Kobanê bûn penaber û wêranbûna rewşa sazkarî li welatê wan bi tevahî, li aliyê din bihabûna pêdiviyên xwarinê li Tirkiya hem welatî li derfetên kargeriyan. Çêkirina xerazan karekî sereke ye li cem welatiyên Kobanê. Ji ber va sedeman bi dehan ji wan dikan vekirin ji bo çêkirina xerazan li bajarê Pirsûsê. Me dikan li vê dergê vekir, em bû çar pênc mehne em riviyan hatine vê dergê. Me îşî vê dergê çetin e û ne kar ne îş li vê dergê em mecbûr bûn me rabû li vê dergê mehel vekir. Me got em li vê dergê bes kar mesrefî zarê xwe derxin karî xwe yanî meîşî zarê xwe derxin. Va firoşgehan derfetên kar peyda kirin û gelek ciwan bi kar kirin. Piştî ku rê li pêş wan hate girtin ji bo bicîkirina xwarina malbata xwe. Em hatin li vê derê feres emel ji me re vebûn. Em Sûriyê hatin li vê derê bêkar man, bê şixul man. Em li vê derê rezîl bûn. Konan da dewan de em rezîl bûn. Îdê va dikanê Sûreriyan li me re verê derê vekirine. Anî pir ji me re xweş kirin. Feres emel li me re vekirin. Ne va dikanê Sûreriya bana em ê bêçare bana. Vir rezîl bûne em vê derê. Tunebûna kaxetên îqamê pirsgirêkeke mezin e, ji ber wê jî zagonên Tirkî astengiyan li pêş va karkiran çêdike. Wala li Sûriyê me xereze çêdikirin, me dişandine Iraqê, Cezayir, Mexribê, ewraqê me hebûn me kamû bişandana. Li vê derê em hatine em çêdikin me neynin, em çêkin ewraq tine tiştek tine em nikan bişîne derva. Derva re nikan bişixulin, şixulî me li vir sekinî em pir nikan bîna Sûriyê me li Kobanê çêdikir kê derê dixwast me dişandê kê. Tê zanîn ku çêkirina xerazan Kobanê pê navdar e li Sûriya û li hin welatên erebî û tê texmînkirin ku çêkirina xerazan berhemên xwe yî salane bêhtirî sed milyon dolar e Lê piştî bûyerên Kobanê ev jêdera aborî rawestiya. Bêhtirî 3000 karkir û welatî di çêkirina xereza de li Kobanê dixebitîn û ew jêdereke aborî girîng bû ji wan re. Lê piştî bûyera Kobanê ew jêdera aborî hate girtin. Welatî neçar man ku firoşgehên bi vî rengî ava bikin. Lê heger bûyera Kobanê di demekî nêzik de çareser nebe wê bi dehan firoşgeh bi vî rengî werin vekirin. Welat Bekir, Orient News ji bajarê Pirsûsê. Şoreşa Sûrî derfetek da gelek sazî û rêxistinên xwendekaran. Yek ji wan Yekîtiya Xwendekar û Ciwanên Demokrat ên Kurdistanî Rojava ye. Duh li berî duh li Dirbêsiyê Yekîtiya Ciwanan navendek taybet bi xwe ve kir da ku karê xwe û xizmeta xwendekarên Kurd dom bike. Lê li gorî ku tê xuyanîkirin ku bandora civaka siyasî û partîtî li ser kar û rewşa xwendekaran tê kirin. Di rapora nûçegihanê me ji Dirbêsiyê Se'dûn Elsîno agahiyên bêtir em temaşe bikin. Li bajarê Dirbêsiyê Navenda Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanî Rojava hat vekirin. Bi serdana nûnerê partî, Encumena Kurdî û Rêxistinên Civaka Sivîl, berpirsyarên Liqê Dirbêsiyê Amûdê dan xuyanê kirin ku armanca wan ji vekirina navendê ku alîkariyê bi xwendevana bikin. Mektebek mekteba şiûn telebê cem me heye. Temîna muhaderata ji talibê êkî temîna muhaderata em karin ji wan bînin. Di aliyê mecalê dewrata ji tilabê cameyê re heseb min em bê çi cem me heye. Tilabin hene meselen tiştin ji wan lazim bi di mecalê erebî de be meselen hinek tilabên edeb erebî salê ewil hene ji wan lazim e dewratin erebî. Tilabê ê îngilîzî be em karin ji wan vekin. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanî Rojava, yek ji rêxistinê ciwanan yên ku piştî destpêka şoreşa Sûrî hatin damezrandin û tê zanîn ku ev rêxistin û rêxistina Yekîtiya Xwendekarên Kurd saziyên sereke nin ji bo xwendevana di herêma Kurdî de. Lê ti têkilî di navbera wan ta vê demê tune ye. Ji ber we got tê xuyanê kirin her rêxistinek ji wan girêdayî bi alîkî siyasî ve. Em dixwazin ke em têkiliyê me bi rêxistinê din ê re hebin û fêlen bi rastî ke em wek bêje em rêxistinek yekser çêkin yani em rêxistinek bi tenê di Rojava çêkin û em kar bikin ji xwendevanar û ciwanar. Di vî mewdûî de belkî hebkî pirsgirêk hebin. Yên rewşa van rêxistina dişopînin xuya nêkirin. Got sedema sereke ji got ev herdu rêxistin nikarîbûn got di saziyekê bi tenê kar bikin. Got ciwanên van rêxistina birêv dibin endamê partiyan in û nakokiyê partiya bandora xwe ya nîgatîf bi ser van rêxistina pêk aniyê. Em Yekîtiya Xwendevan û Ciwanê Demokratê Kurdistanê Rojava em nêzîkbûnek di orta me û partiya partîkê de heye, partiya a PDKS Teban inu ne em girêdayî ne bi vê partiyê, cudabûnek heye, cudabûnek îdarî di orta me de heye. Tê zanîn ku Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava nêzîkî Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriyan in û rêxistina Yekîtiya Xwendekarên Kurd bi ser tev demên in û ti têkêlî di navbera her du aliya tune ye di warê xizmeta xwendevana. Pirsa gotê kirin, Gelo rêxistin û saziyên ciwana wê dikaribin nakokiyên siyasî ji navbera xwe rakin û wê dikaribin yekrêziyekê di navbera xwe pêk bînin di pêşerojê de an wê nakokiyên siyasî di navbera wan de bimîne. Se'dûn Sîno Orient News, Dirbêsiyê. Li dawiyê em herin ser nûçe. Li Kobaniyê hêzên Kurdî nêzî bajarê Cerablusê dibin û pêşmerge navendekê li ser kaşê Miştenûrê vedikin. Îlham Ehmed dibêje armanca me û artêşa azad avakirina Sûriyeke azad e û Brahîm Birro bersiva Serokê Îtîlafa Sûrî dide û dibêje YPG perçebûna Sûriyê naxwaze. Amerîka navendeke leşkerî nêzî Hewlêrê ava dike û hêzên Pêşmerge bajarê Mûsilê ji sê aliyan ve dorpêç dike. Bultena me li vir bi dawî hat dem baş.